Fransa. Beriya Tirka vê dê bû an Tirk beriya Fransa li vir bûn Istamar? Beriya Tirk hatin. Fransa beriya Tirka bû. Û dem xwe dayê kem bû axayê gund bûn û axa gunda de bê ode çênedibûn. Xwedî dihatin, mêhvan dihatin, civat çêdibû, diştexilîn, behsa mintiqê dikirin, behsa eşîra dikirin, ev şixulê berê ev bûn. Exlebê xîlafata her du teref dihatin, wê mesela werin cem Hecî Mehmûd. Xîlafatê me ev in. Wê her du terefa xwazê odê camîrê camêra jî hazir kê hineka. Wê ev ya xwe bêje ev ê silha wa kirin wê çin rûyê hevdu silha xwe kirin di oda de. Berê ev bû. Zemanê berê tê bîra min, bab û bapîrê min têne bîra min. Wextê ev qa mintiqa haceta me bû tê bîra me, alem dihate cem me heta me şixulê xelkê çê dikir dihat tê bîra me. Îna bi sinema neya bû. Ev ode jî rimzeke wer vê diye. Oda berê bi hêna moj jî pê firat bê ev camê de henê tê de Fêsal rimzeke bavê wî û bapîrê wan e û ya me tev de yekî. Qa alem dihat. Meselen di mintiqa me de Silokoro hebû, Lawid gotin. Hemedê Yexmûr bû. Çendeke marûf hebû la ku bêj bû kewze bêjê Silokoro bêjê îşe çima Mistefayê ye ne wilo. Cemî'ê vî gundê werê wê lawika bêjin heta sibî ew alema Xwedê guhdarî dikir. Şîwa ev bû behsa xelkê kirin, behsa mirovatiyê kirin, behsa qinciyê kirin. Xîlafatê xwe ji re digotin. Yanî ji qinciyê re bû ne ji xirabiyê re bû ew da. Medresekek bû ji gund re jî û ji xeyrî gund re jî. Erê bi Xwedê. Tiştekî ne xirab tê de nedihate gotin û li wê dê tiştê qencî digotin, tiştê qencî diştexilîn. Bavê me û bapîrê me û bapîrê bapîrê me di va gunda de bûn axatî kirina na tişt nema neyabû. Qehwa Tehir yewmiyen hebû sibû êvara ev em bêjin dema tepik tu nas dikê tu jî kurmanca me yî çiqas şev mesela sed mal sed û hinek mal di min sepayê de ye. Yê qehweçiyê hebû, wê çê çwarê xwe bê çwarek ji berê mezin, mala mal û mal û çi qaşev çwarek tepik tanî ji odê re ji qehwê re. Awê li wê de henê kozîk agir kin û qehwa xwe kine di bin de heta elem tev de werê. Û remezana jî, heyva remezanê jî dîsa dihatin vê de difitirîn. Hemû cem hevdû bûn, qewe çêdikirin, ça çêdikirin, mêvan dihatin. Erê. Tepik ji kîsê gund bûn. Erê bi Xwedê serê malê çarek ji cem vî tanî, yek ji cem vî tanî, yek ji cem vî tanîn ji qehwê re. Hinek hebûn di gund de, yê merûf bûn ew xisûsî yê zanîbûn ku êgir bikin. Me digota tifik carê, tifik tu zanî çi ne? Ne wilo? Tifika mezin çêdikir awa qehwe xwe dayîne ber şerbeta xwe çêdikir, qehwe xwe çêdikirin. Qehweçî jî daîmî bû, senewî bû qehweçî. Salê heta salê qehweçî senewî bû. Daîmî di vir bû. Mêvanekê re Li aweka Heldirayî ne hevalê. Ji wê dê heta vê dê ev sing hebûn. Yek li vir çêdikirin, yek li vir çêdikirin, yek li vir çêdikirin ew li bir rê mêvanê ku dihat, swarî dihatin ew ra. Dihat wê ra mîna xwe li singî ji wa girê dê û werê odê. Ev gelekî gelekî xweş bû, gelekî Bêhna mo fera dibû çû.